خورشید دولمندترê gund bû. Xortekî bi bejn û bal, çeleng û giran bû. Rojekê li ber melayê gund rawestiya û gotê: Kurekî min çêbû, jê re navekî şîrîn ji te dixwazim. Mela hinekî ma, paşê serê xwe rakir û got: Bila navê wî Cemşîd be, wek navê min e û di gund de navekî bi tenê ye. Ji xwe min jî ew dixwest. Here, bi alîkariya Xwedê kurê te ji bo te û ji bo millet baş be. Xurşîd, piştî ku spasên xwe ji melê re pêşkêş kirin, derket û bi dilgeşî çû mal. Piştî 16 salan, rojekê Xurşîd dîsa çû cem mela, wek berê xurt û xweşik bû. Mela jê pirsî: Dîsa çi ye, Mîrza Xurşîd? Îsal kurê min Cemşîd xwendina xwe bir serî û di nav hevalên xwe da ê pêşîn derket. Min divê îro jê ra mewlûdekê bidim xwendin. Ez hêvî dikim tu îşev xwe biêşînî bêyî mala me û bi dengê xwe yê şîrîn vê mewlûdê ji me re bixwînî. Cemşîd: Hêja ye, ez ê jê ra mewlûdekê bi kurdî bixwînim. 8 salên din borîn. Xurşîd dîsa rojeke bi çend mirovan ve li pêş mela rawesta, mela lê nêrî û got: Tu her roj xurttir dibî, di rûyê te de nîşanên xortaniyê û jiyanê dixweyên. Ev ji çi ye? Bêderdim Seyda, çima pîr bibim? Min divê tu her we bî, lê bêje dîsa çi ye? Min ji kurê xwe re keça camêrekê xwestiye, dewlemend e, pir pere xwest, lê kurê min yek e û li ber dilê min biha ye. Ji kerema xwe mehra wan bibire. Mela mehr birî û ew pîroz kirin. Piştî çend heftan, Xurşîd û Cemşîd li ser keştîke biçûk di golekê de diçûn bajêr, ji bo kirîna cilên bûk û zavê. Ava golê bêpêl bû, di meha gulanê de bûn. Doraliyên golê bi kulîlk û hêşînayiyê xemilandî bûn. Xurşîd li kurê xwe dinêrî û xwebextiyarê dinê dizanî. Cemşîd wek di xewnekê de bû. Bi zendên xwe yên xurt, destikên keştiyê zû dilivand û keştî li ser avê dişamitand. Lê carna xwe ji bîr dikir, eqlê wî diçû cihên din. Ji nişkê ve destikeke keştiyê ket avê. Cemşîd zû vegerî ser û destê xwe dirêjî wê kir. Di wê gavê de destê wî yê din jî ji keştiyê şamitî û xwe negirt, ket avê. Lê Cemşîd melevanî nedizanî. Bi carekê di avê de wenda bû. Derket û kir hawar. Bavê wî dest avê tê, lê negihaye. Cemşîd li ber çavên bavê xwe çû bin avê û nema bi ser ket. Xurşîd bi çavên xwe bawer nedibû û li benda derketina kurê xwe dima. Lê ji çend piqpiqokên avê pêve tiştek xuya nekir. Xurşîd 3 roj û 3 şevan di wî cihî de ma, roja sisiyan laşê kurê xwe yê nepixî da pişta xwe û bir mal. Sibatirê ew veşart. Piştî salekê bi şev li deriyê melê dan. Derî vebû. Melê li pêş xwe mirovekî dirêj, kal, porspî û piştxwar dît. Berê ew naz nekir. Paşê melê kûr nêrî û got: Ma tu ne Xurşîdî, vê nîvê şevê te xêr e? Belê ez im, hatime tiştekî bi navê kurê xwe Cemşîd bidim te. Ji bo xwendina zarokên gund ên belengaz, Xurşîd rabû kîsek pere danî ser masê. Mela got: Ev pere pir in pir. Belê, îro min nîvê zeviyên xwe firotin. Cemşîd dixwest bi destê xwe ji milletê xwe re
قنجین مزن بکه لی خواده نهشت نها از دین وی ددم مله دسته وی گرت و بدنگه کی نرم گوته جمشید کوره کی باش بو خواده رحمه خواله بکه لی دنیرم تو پر لبرگ دکوی او تشت لمن جید قومی وره امه حشکرنا خو بدن زاروین گوند و جوان خورتن خواندا خورت و هجا بینن په خورشید لسر گوتنا مله هنکی پجنی پشترا سره خوراکر و لمله نری دچاوین ویدا روناهیه که دجوار هبو خورشید دلی خو دابو زاروین گوند خورشید مالی خو ملا زانینا خو دابون ملت پشتی 16 سالان د گوندا داوتا چل خورتن هجا خواندا و ملت پرور چه دبو و خورشید تیده به سر سرگووند گرتبو نورالدین یوسف